Luane Rûnişvanê bi navê wê Murat Demîr ji berikên kevin tiştên diyarî çê dike. Murat Demirê 47 salê evnêzî 20 sal e karê berikfirotinê dike. Ew van salên dawî di dikana xwe ya li Sûkê da ji berikên kevin diyariyên wekî gulwas, cüzdan, cantew û yêlek çê dike. Her wiha gerdanî, berzendik û her wekî dî pir tiştên xweşik. Demîr da zanîn ku li bajarê İzmîrê û Ankarayê jî ev kare kiriye û got ku berhemên çê dike rastî alaqeyekî gelek baş tê û piranî rêvîngên ji derve tên berhemên wê dikerin. Ez 20 sale vê kare dikim. Min Ankarayê, İzmirê destpêkê ev kare kir. Demîr destnîşan dike ku wê ev kare ji hostayekî Îranî hînbûye û ev ji berikên kevin yên ku bi tarzê jîrkî, wan, elkî hatine raçandin, wan berheman kar tîne. Ez xaliyê min bavê dînim dibirim, beştê hingî, va dixim zer, va zuwa. Ez bawarim berhemin baş derdikevin. Bikira bi navê Nurhayat Kapan dibêje ku gava wan berhemên xweşik dibîne culemek tê bîra wê. Xelkê celime aslan cel bağlê cilemek ya ez hûdîm vekî mektebê xwe xwînim. Heku ez tim vê jî bu biyomî cel tê cilemek têdin. Yöresel tiştê duyekê. Çünkü xelkê wê jî gelek uğraşmış evona dibin. Kînîmet wan, halseret wan, aynı vadê em xwe jî çêdike evona. Heku ez evona dibînim gelek çîz xweşiyo min. Mesut kardeşê ku bo danûstandinê hatiye dikanê balkişand ku ev berhem parçeyekê çanda Kurdî ne û van tiştan gelek diecibîne. Mesela ana ve cayna mudan hatin pevazon çetken, peholiçan çetken, desenan donasa. İşte cindi peçetken. Hem bu hediye olarak bu işte ve gelecindi yani. Bu iki hediye bet an bu havalaya ko an bu doyko bu mala ko bet yani işte gelecindi yani. Demîr bi vî karê xwe ve çanda herêmê bi şewazekê cuda nexş dike ser pir tiştan û dide jiyandin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.